Ji ber şerê Îsraîl û Hizbullaha Libnanê hejmareke mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li başûrê Libnanê diman careke din koçber bûne. Kurdên ku ji başûrê Libnanê koçber dibin kar û cihên mayînê jî ji dest didin bêguman xwe digihînin navçeyên hinekî hêmintir û aramtir. Lê derfet û îmkan li wan cihên nû tune ne. Nîhat Hesen keşeyê Kenîseya Kurdî ye li Beyrûtê, çûye bajarê Sûr li başûrê Libnanê û rewşa koçberan dişopîne. Li gorî keşe Nîhat Hesen derdora 70,000 Kurd koçber bûne, gihîştine cihên cuda li Libnanê. Beşek ji koçberan li nava malên mirovên xwe dimînin û beşekî din jî li cihên derve dimînin yanî cih tune ne lê bimînin. Dibêje, hejmareke biçûk ji koçberan vegeriyane Sûrî. Hinek ji wan ji aliyê hêzên hikûmeta Sûrî ve rastî astengiyan hatine, ew jî ji ber ku pêwendiya wan li gel Hesedê û hêzên yan jî hikûmeta berê ya Sûrî hebûye. Wiha tên tawanbarkirin. Ev jî malbatek e, hev jî li Sûr e, li bajarê Sûr, em hatin cem wana û me dî çû êşekê, çû çiqasa mere di malkê de ne, di hewşikê de ne. Pir kes hatine cem wan, ewna bi xwe odeyê wan çûçik in, bes pir mere hewandine cem xwe û xakê me jî ê hewal dê we çi dî, we çi nedî, tengasiyê wîn tê re derbas bîne. Erê em hatin vi derkê, ez Sûriyê hatim vi derkê, min got hatim cem xidanê xwe, Husê derba heye der qîskê min çûçik e ditirsê, bes bi navî Yesû em ê bişkîne îblîs. Emîn. Emîn. Fa em dibînin pir milet heye ya manê ewraqa mayî ya qiçkê wan çûçik in ya jî nikanin biftilin maaşê di wan li cem mielim mayî û heva mişkilan ji mişkilê em dibînin. Li cem me zilm pir bûye û derb heye û em nikarin ji malê xwe derkevin, şixul qut bûye û wed'e yanî sifir e. Em nizanin em kî ku derin. Vir tehdîd kirine bes em me çay kirî cem Xwedê em ê di malê xwe de ne. Ne şixul, ne kar, ne xwarin. Li ser me rê gotin girtin. Em nizanin em kî çûk in. Cem me pênc qiçik hene û cem min leclîn hene malê min de. Em ê di bin destê Xwedê de ne û xêrê wî îşte me çay kirî cem Xwedê. Ew tu min ji we pirs kim hûn derin mektebê? No, ma ne wate herbê. Hûn narin. Okey. Sikine. Doxê deng doxê qezîfo hûn bi çi dihesin? Em bitirsîn. Û heta noko deng heye? Erê. Her ne her deqo ke her nîv saet ke tayrayê jûrî me heye.